Şewbêka henekane wek şekerê nav kaxezane. Şewbêka henekane wek şekerê nav kaxezane. Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane. Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane. Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Belê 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 ji bernameya hinek hinek silav û rêz ji bo ew kesê ku li ber ekranê xwe li me temaşe dikin û yê ku li vir amade ne hûn giş bi xêr hatin ser çawa re hatin bernameya hinek hinek. Em gelek kêfxweş in ji bo ku em beşeke nû cardin li pêşberî we ne em hêvî dikin hûn jî heman kêfxweşiyê bijîn. Belê wek hevalê me jî anî ziman em ê qasî 75 deqe dem bi hev re derbas dikin. Di 75 deqa de coşa xwe û kenê xwe kêm nekin. Me got belê axaftin çênebin ji bo ku deng û nizam problem dernekevê lê ji bo ken û çepika problem tune ye. Di wê hêlê de serbest bin. Belê niha em dirêj nekin dest pê bikin. Skêça me yekemîn navê wê Dinya Nedîtî ye. Wek we di mehsa me de jî dîtiye wisa xuya dikê. Belê kesekî çîrokek wî heye ku bi me re parve bike ya jî li derdora wan kesê ku dinya nedîtî bin herin û ji me re qala wê bikin herin gelo? Kes tune de nav we de. Ê baş e em zêde niha em nû dest pê dikin ez hêvî dikim hûn ê hêdî hêdî germ bibin. Niha ez xwe didim alî hûn û skêça dinya nedîtî dema we xweş be. Majû bahane wî bibiriqe bibiriqe. Swarovski Swarovski. Te li ku mayî? Te li ku mayî Cafer? Aynur Karabaş. Cafer Karabaş. Tu dereng mayî. Çekê karê me bû Aynur. Çi karê te hebû? Mêvanê te li ku man Aynur? Cafer. Ha Aynur. Ew yek kêm e. Wî Aynur deme di rê de ketiye tişt nabe. Ê go nedê sibê yeka nû bikire. Erê ez ê bikirim. Ava mêvanê me li ku man nizanim. Aynur. Ha. Înşallah çavêm şaş dibîne. Çi? Ez te masa nû kiriya. Erê. Ev zîv e. Zêr e ma tu nabînî. A binêre rengê bazinê min dayo. Zêr e. Aynur ev naberiqê Aynur. Ê êdî çawa biriqe tu têr nabî ji zêra. Yaw Aynur ê mêvanê me werin ê bijin hûn feqîr in. Ha. Zêde nabiriqe. Nabiriqe vê sibay bavêje. Ê baş evana dibiriqin. Vana dibiriqin. Sibay bavêje vê bavêje yeke dî bîne. Ama îşev îşev bila mêvan biçin piştî ez ê Tamam ka mêvanê te ku man Aynur. Bize ez lê bigerim. Ka bigere. Van feqîrana niza bi çi tê. Wî min telefona xwe ya zêr çima dernexistiye ha. Ha. Alo. Rûken. Ha tu biaxive, tu biaxive. Alo. Alo. Rûken dengê min tên te. Erê erê dengê te tê min. Te li ku yî? Wala em rê de ne ka ez nizanim. Rê de yî? Ê hûn bi çi tê hûn bi bin bi dolmîşê tên. Ax feqîr. Na na em bi kerê tên. Bi kê bi kerê. Aynur Aynur. Feqîrî çi zehmet e feqîrî. Aynur. Rûken ez Rûken. Ha. Ez ji Cafer re bêjim reşteya şofêr bişîne. Keçê şofêr çi hewcî kaş bera bêje em herin ku derê. Wî me adresa xwe ya nû neda te. Ka tarif ke bere bere. Me mala xwe dîsa guhert. Me du me mala xwe bar kir em hatin vîlayekî nû. Ê. Ev qisûra me nene niha li pişt xwe binêre çi heye li wir hela binêr. Darekî qirase heye. Na lê gencê re binêre Karabaş Înşaat Anonîm Şîrket LTD nanivîsî. Erê erê min dî. Ha îca li pêşiya xwe binêre. Pêşiya xwe nêr. Karabaş Înşaat LTD AŞ Redîzans. Te dît? E e e. Li aliyê çepê Triplex. Erê. Karabaş. Tamam bize tela bize ez bidim Cafer min aşağı Serem tarif. keşkülü. Tamam ben dedim Cafer Cafer. Cırı beş. Fem ne kırıcı merçizan. Aynur. Kî bû? Ruken. Alo. Ruken. Ha Cafer abi. Ruken. Ha. Te Qarabaş Radîzans dît. Erê. Me Ha. Karabaş dî. Nekevne wir. Tamam. Li milê rastê Qarabaş Na na Aynur Qarabaş vîla hene te dît. Erê Aynur. Karabaş Aynur. Ruken. Cafer ji bo min çêkir ser navê min. Erê erê ê. A nekevin nekevin newirê jî li hemberî we ew keye parqek heye. Cafer Qarabaş Park. Em têkevin parqê. Gol gol. Ew ew saha golfê heye ew saha golfê. Qarabaş golf. Mirat Mirat. Kaya lo vallahi. Ka kap de Mirat fêm nake. Kap de Mirat. Biz geç bu. Fêm nekir he. Alo Cafer abi. Mirat. Belê. Te ew Qarabaş rezîdans dît. Erê erê Karabaş Mahallesi Karabaş Sokak. E ne nekevin nekevin wir. Em berê li wir dirûniştin. Em kine gür gidelim. Qira Qarabaş Elî Sahaye te dît. Ka ka bize. Ka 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 ka. AVM, Karabaş AVM. Fêm. A birazî kê. Ciwan, nengî ciwan e. E ciwan. Li bir Qarabaş düğün salonu heye. Ciwan te Qarabaş rezîdans dît. Na Qarabaş Hayvanat Bahçesi. Ne jî. Ne ew ne ew. Dedim ya xwe diya. Tev tev cehilin. Kurun kaçara besin. Em werin wî. Keçe ew rezîdans tune hema pişta xwe bidiye şatoyek heye şato. Em têkevin şatoy. E Qarabaş şato em li wir dewerin. Wî herê herê. Ruken bikeve şatoy. Herê min kevnê. Bê menim. Aynur. Goş nebê nebê me goş çekiriya. Nebê goş. Ayb ayb. Behsa goş neke. Behsa goş neke. Ruken. Ruken zû werin goş sar bû goş. Ne zû werin. He hem li benda we ne. Ma tê. Ma em xwe hazir kir. Em xwe hazir kir. Wî hatin. Wê ber devê derî bûn. Hene Cafer. Kimse hate naxuyê. Xuya dikim. Aynur. Concini Gabani Armani xuya dike. Paris. Hakos. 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 Evet. Evet. Ha. Vay min bi xêr hatin vîlaya me. Bismillah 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 bismillah. Aynur. Aynur. Derê vîla me bigre. Kıcı Aynur tu li ku derê? Ruken ez va me li vir wî. Wî ev tî min weke we hirçekê xistiye malê û xwedî dikin. Ece na wî ez çûm marketê hatim destê min da maye tu bi xêr hatî. Herê wî. Murat. Kêm çawayî tu xêr hatî. Bimijin çi? Xêr hatî çawayî. Oo timsah. Uuu geç kir geç kir geç kir. Ya feqîr timsah hayata xwe de Hakos dîtiye. Apı desti komaç. Apı desti komaç. Ez desta xwe baş. Na xwedê aş aş aş. Nerede nerede? Nasıl? Aş taraf pere aş taraf pere pere aş taraf. Nasıl yapayım nasıl? Ne olur? Cafer abi tu xwe dine diye. Zêde ya ha zêde. Wî zaviye. Ya bide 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 bela. Bura aç da. Bide tu xwedê karşı. Tu xwedê. Divê qel davetê. Kurê me hemî ji bo. Erê kurê me ew zava ew ji bû kir. Rinde rinde kurê. Darûnum xêr hatin. Kerem gın ser seraser çavatem çuha keyf baş mı madına. Murat çawayî tu xêr hatî. Baş Cua. spas ederim. Hayrat kurê min. Aynur. Cafer. Ev çi ya? Şamdanên zêr. Ya ez ê sed carî bêjim zêr nedeyne ser sefrê eybe wî. Ey Cafer. Ez van zêran daynim ku. Ê ew tu zêran dideynê ser sifrê belkî zêrê kesa êwa tune bin. Eyb e wî. Em rakin eyb e. Va zêra rake eyb e eyb. Em rakin va zêra qisûra me nenêrin. Em nexin çavê me. Rakin. Apê me me dike şobanî. Ez vana daynim aliyekî tirsim jiyan were di pacê de bavêje. Yaw ew jiyano heye ew jiyano. Yaw ha ro va zêra di pacê de davêje. Ya bila wan navêje bila bitcoin mitcoin bavêje êdî milet wan navêje. Bitcoin davêje. Belê ew te tê bitcoin bavêje. Na tu şaşî bitcoin nayê navêtin. Ez bitcoina zanim. Ew qurê me qurê me. Te wax zêra davêje ji pacê. Erê hîn bûye ji di pacê de. Ev cîranê me jî dibe qey ji Xwedê ji hewayê ji wan re zêra davêje. Ne nizanin em zêrê xwe davêjin ha. Çi ayna li serê kesekî bikeve bişkê ha. Na lê kî di serê kî de bikeve wê kêfxweş be îja ha. Ev jiyano kuma jiyano. Jiyan li kuma nizanim. Wî hat jiyanê me hat. Jiyan. Jiyan. Wî çiqas xwe derî dişkîne. Çiqas xwe derî dişkîne. Ya çima derî menakî ez nikarim du caran derî lê xim babo. Ez ez çiqas şerîne ya çiqas şerîne. Maşallah maşallah. Ha ro deriyê wî laya me dişkîne. Ha ro deriyekî me zêr dişkîne. Maşallah. Bere qurbana te bine zêr. Cafe xwe aciz neke wî sibê yeka nû çêkî. Destafê xwe. Destafê xwe. Were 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 ciwan baş. Maşallah maşallah. Jiyan. Ha destafê xwe. Jiyan. Were were kurê min were. Were were were. Wî maçê kema diyo xwe. Em pê pereyan kir dîsa çiqas kêfa wî tê wextê pê pereyan. Ez qurban. Ê dam nexwe. Ê bixwe wele de ser sera ser çavan. Ez ji kar hatim ez pir birçî me. Wele. Aha mecbûr e çi xwarinên xweş çêkirine. Jiyano. Ev çima tu tableta xwe yê zêr li vir dihêlê? Belkî tableta hineka tune bin. Asta tableta te. Daya jî tablet dixwazim. Çima yê min tune? Wî van zarokan ji ku hîn dibin van gotina? Nizam ji ku hîn dibin. Tablet xwazim, tablet xwazim. Ecêb. Nanê xwe kokirim nanê. Rûken. Ha. Hûn çima perwerdeyiyek baş nadin vê kurikê vê emrê de tablêtan dixwaze ê me perê me em dikirê we çê we. Erê erê Aynur jî îro pê de me werin ba te tu perwerde bide min jî. Ê de bixwin bixwin. De bixwin birçî ne birçî ne. Aynur. Ha. Goştê nerme bide goştê nerme. Goştê nerme. Kerem ah. Belengaz o zeyîf e goşt bide goşt. Ev goşt e. Ev goşt e. E, goşt e. Raba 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 sekin raba sekin. Birêz goşt. Ez Murat. Ez Ez jî hevsera Murat. Ez pir kelecan bûm. Ez jî kurê min Jiyan. Goşto goşto. Me heyatê xwe de goşt nedît em ji serbesta binivîsin. Goşto mangalo. Goşto. Delalo. Rûneşişto. Em ê te niha bixwin. Û piştra Bê nata çi xweş o. Xweş o. Bes. Feqîr çima gune ne? Erê Aynur, min got Ser bila. goştê helbestan gotin wele giriyê ma. Wî bi min bi örtiya zêr çavê xwe paqij kir wî. Aynur Karabaş. Cafer Karabaş. I love you. Cafer Karabaş. Min tu. Da bixwe. Ev romantikatiya kirêj ku xilas bû em dest bi xwarinê. Da bixwe, da bixwe. Aynur. Aa, kîjan bû lê da? X plus platinum maximum. Aynur. Cafer. X, Max, Platinum, 13, Plus, Premium. 13. Eyba re şerma giran 18 derketiye şerni ne 13? Ka 14, 15. Cafer. Kaçe mi? Rezil kete. Na, na, kaçe mi sipariş da wî, sipariş da ê werin. Ev kîjan bû lê? Ev bû. Ha. Aynur. Kiye? Dîsa Di. Oy lanene yedi hetka me birin. Ê Abbas har ro digerin, har ro. Çi dixwazin? Alo. A keko. Bê na na. Ya naxwazin. Na. Ez naxwazim bibim wekîl. Bes e wî. Na bêje na. Hema dibe wekîl, wekîl, wekîl. Keko welle karê wî pir e bixwaze bajarekî dikire. Ew dixwaze bi malbata xwe re eleqeder be. Wî dev ji me berdin bavê min. Ka bide min. Wekîl, Allah wekîl ez nebûm. A na, na, na. Harro, harro, harro digerin dibe were bibe namzet, were bibe wekîl. Ya bes e wî. Ew kare dîm zastê min hene. Yanî hemû kes dixwazî tu naxwazî. Naxwazim. Na na car nerabe bibe cumhurbaşkanı heta tiştekî wisa ji te nexwazî tu qebûl nekî na na. Na ez qebûl nakim axa karê me ye îşê me ye. Keko ji bo Xwedê Ji bo ku tu bibî serokê komelê te gund ta mizgeft çêkir, te rêyan asfalt kir, vê ca tu vekiltî naxwazî. Ji bo xêrê çêkir. Îftira! Ji bo xêrê. Îftira, îftira! Awa ez wê rojê çûm we gund. Li Angir, li Angirlovra xwe ez neçûm we gund. Cafer, tu bi Langirlover çû yan tu bi Adiyoy çû? Bi Adiyoy gund dibe. Ya cayî cayî xeber nede wan. Cayî cayî xeber nede. Ê kîjanê bû wê? Ê ka bi adî û dikarê here gund. Na. E bi çi? Ê Behsa fener yam neka. Kure tu meysenê. Behsa fener yam neka. Here be. Ya qisira min nenê di qerajê de sed heb here êdî ez nizanim bi kîjanê çû. Wellahî pir eyb e Cafer abê. Wellahî. Ez ji te re tiştek bijim gerek e tu helîkopterê şexsî te herî gund. Wî her kes wisa diçe. Cafer. Min sîparîş da aynû. Aynur Karabaş. Cafer Karabaş. I love you. Oo Aynur te dîsa xemilandiye. Ah, de, de, Kabse te Ne de babê min rüş, rüşvet da. Qîza min da kî? Belê belê. Belê Cafer abê tu naxwazî. Aha Aynur şahîd e. Ah şahidim. Aynur şahîd e dema ez çûme gund. Gundî tev nehatin. Wî got Cafer abê were malan bimîne. Belê. Êdî got Cafer abê te were ba me. Bi got ez nayim ya. Ka feqîr feqîr neaxivin ez ê ji werim mala we çi? Ya min ji xwe re gund vîlayek çêkir wextê biçine gund em lûr dimînin. Ku jan jî şahid be ez ê bawer bikim. Bi malbatî bîne teşkîlat. Erê ji bo ku vê rişvetê veşêre mizgefta çêkirin. Zam ev kî hatiye? Bixwin bixwin dê bixwin. Em dikarin bixwin. Kerem Kerem kir. Ê tamam. Kerem kir. Da bixwin. Goşt. Wî bizi bizi. Min tiştek ji bîr kir. Lê min ji bo Instagramê we ew nekşand. Fotoğraf nekşand. Wî nikarim bime bimeşim jî. Tamam. De wekî wekî hûn birçî ne bisekirin ji bo şopînerê min. De. Xatî çend şopînerê te? Birçî birçî bisekinin birçî. Masa min a lüks û birçî ne. Birçî bisekinin. Aynur. Aynur, min viya gez kiriya. Ne, dest ke. Gez kiriya zêde birçî me. De be xwe veke. Ya çavê we jî bila hinekî bi hêsir bin. Hûn feqîr in. Andamê. Ew bikişe. Derkişan. Derketin. Yekime yekî jî bikişine. Bigire. Ez xelas Wî tableta xwe dide ciwan. Aferin ji te re kurê min aferin aferin al sana. Kurê min. Ciwan. Ê de de. Da da bixwin. Ne hela bisekine. Xwezî me me ciwan naniye psikolojiya ciwan xerab bû. Wî! Ciwan şorbê Gülaçiya, ah gülaçiya. Das heladı, ah gülaçiya. Aynur Karabaş. Cafer Karabaş. Çi romantik e Ev kîjan telefona min da dîsa ya? Kîjan bû? Ev bû kurê. Aha dîsa. X plus Platinum. Dîsa digerin dibe bi. Ew ez nabime wekîl ez bere. Ana Xwedê lê na. Na. Ez lê nakim. Ya çend malê me ne? Çend? Çend malê me? Belkî pê sed malê. Ez ê çawa dev ji karê xwe berdim? Bajarek hemiyê de. Hêtin wî îş. Babê me got dema ez mirim heme serwetê me dê ji te re bimîne. Yani ji min re. Cafer abi dîqetê xwe ke te nekuje kurê. Mira. Hêtin wir dişuxulê. Erê. Were ba bişuxulê. Na na cî bixweş ez rahat im. Çiqa meaş dide te? Têra me dike bes e. Çiqa meaş dide? Çiqa çiqa? Têra me dike bes e. Têra me Wele têra we nake. Bi Xwedê têra me Wele têra we nake. Heyran têra me dike. Mala te nekirê mala te. Na mala min a. We kirî? Erê. We bi çi kirî? Taksit kredi. Perê we heye. Kredî taksî. Na wele. Ka te wî meaşê ser te çawa kirî? Eva min kiriye heyran têra min heye bes e. Diziya, diziya ka çawa Da bixwin bixwin. Tu çima naçî cem Cafer? Veke veke veke. Gılaçiya, tez helandım, ah gılaçiya. Gılaçiya. Ne tara beşim ne? He? Kî ye? Muhasebeci. Ya min nego ez malbata xwe re bi min negera. Çi bû? Çi? Erê. Bitcoin. Bitcoin ketin. Ketin ketin em çi bikin? Bitcoin tam ketiye. Ketiye ku? Te kat ki. Bitcoin tam şu. Geçem serveta xwe tev dabû Bitcoinê. Bitcoin şu. Ay! Ay! Ay Bitcoin! Ay tev çû serveta min çû. Serveta min çû ay! Ay Nur tev çû pera min derdê ay Nur. Em feqîr bûn. Em feqîr bûn. Em em feqîr Em feqîr bûn ay Nur zêr zêr ay Nur. Ay Nur zêr ay tev derdê. Serveta min tev çû ay Nur. Ay Nur başa got ev zêr kirîne ha. Başa got ev zêr kirîne. Ay Nur. Cafer. Çi bû? Em sexte ne. Ay Nur dişima pera dihevdî. Pera jî sexte ne. Bana sen. Ben ben serveta xwe tev dabû Bitcoinê. Ay Nur bere goştê me dixwin. Goştê me dixwin ay Nur. Goş me, goş me, goş me, goştê me, goştê me dixwin. Ne mesela? Hadi nere mala xwe. Dereng ji xwe. Hadi nere. Şev baş. Şev baş were. Cafer. Ay Nur, ay Nur tev çû. Tev çû servet, tev çû. Ay. Cafer. Erê çi bû? Cafer min jî perê xwe hemî da Ethereumê. Ethereum çek. Em Cafer em niha feqîr bûn. Em feqîr bû çû tev çû serveta me tev çû ay. Cafer em feqîr bûn. Ah ay Nur, zalim ay Nur. Cafer. Ah ay Nur, hain ay Nur. Gulaciya. Ah Gulaciya. Çepikek ji bo skeça dünyanedîtî. Niha jî wê skeça xalê Şêro werê. Wek diyar e ez amade me. Kesek di nav we de çîrokek wî ya li ser derewê an jî derdora wî kesekî ku çîroka wî hebê heye gelo? Teqez heye. Tune ye. Hella hella. Ez derva jî kî dibînim dibêjin nizam yek gundê me heye eyn mîna te derewa dike. Yekî din rastî tê dibê wellahî cîranekî me heye eyn ew jî mîna xalê Şêro derewa dike. Dêm ew kes nehatine vê derê kes. Çîrokekî cuda jî dibe yanî dixwazim me re parve bikin gelo. Ha kerem kele mîkrofonê şim bibin vê derê. Bira merhaba ji. Merhaba. Tamam. Deng Ew tê. deng digire fermo. Deng tê. Bira êk dibêje carekê dibêje yek direktor gelo mistehkîreyek ji min direw pitir direw bike heye. Erê. Êk jî çi dibêje ewla mistehkîye li gundê wê de heye heye êk jî gel ji te pitir direw dike. Dibêje xwedê mereq kir ez rabim çi fekimê. Erê. Çûyî gundî pirsiyar kir dibêje ka kurê filan kesê kî ye? Bêje wila ez im. Bêje ka boyê te? Bêje wila boyê min ê Çêlega me şaxê wî ezmana ketibî qediya bî bayê me çûyî jû. Çiye esman. Wê çû ezmana bidirî bê gotê wila bira ew tamam ew çêriya ziviritî. Baş serî. Derewek xweş bûye. Wekî din kesek heye gelo? Tu nîne. Ê wê gavê em bêjin hûn û xwarê Şêro. Ya mamosta bi çawa bûye mamosta. Ya me jê re çi dipirsin ew bersiva çi dide. Merheba ey kedkarên perwerdehiyê, merheba ronakbîrên şevereşê, merheba ji we re behrê îlim îrfanê, merheba ji we re. Merheba, merheba. Merheba. Xêr Mamosta Xanî Şêro? Heh. Mamoste Şêrîn, Mamoste Omer, Mamoste Omer, Mamoste Şêrîn, Xalê Apê Şêro. Ah, Xalê Apê Şêro na. Xelq ji mir divê Xalê Şêro, tu yê bêjî Apê Şêro. Erê delalê. Kerem kin rûne, em ji xwe benda we bûn. Xêr a. Ah, Kerem kin we ji bo çi gazî min kir, bi rastî jî ez pir meraq dikim. Fermo. Xalê Şêro, mesele dersa coğrafyayê ye. Ya yanî erdnîgariyê, ne wisa? Erê, erdnîgariyê. Ha. Gulan dersa erdnîgarî de hinekî zeîf e. Yanî qels e. Qels e. Erê pir qels e. Mixabin. Pir qels e. Mixabin. Aa na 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 tiştekî wiha ne mimkun e. Ez apê Gulanê me. Ez hemû dinyayê wek kefa destê xwe dizanim. Mêze kin ev der ku der e? Qulp e. Diyarbekir. Ev der çê der e? Mêrdîn. Heh Kobanê, Kazakistan, ez ji te re bêjim Hebeşistan, a li vê derê Portekîz, A vê derê Madagasta, ev der jî ada giravê Fîjiyê, vê derê jî mêze mêze kir ev der jî Papua Yenî Gînê ye. Elbe mirov pesnê xwe bidê dema ku ez dibistanê de bûm min di dersa erdnîgariyê de 10 puan distan. Erê wala. Her bijî, her bijî. Xalê Şêro. Ez dibêjim Gulan, çayê Qerecdaxê çawa çêbûye? Ne ku apê min ê Şêro çêkiriye. Wisa got ne wisa? Erê rast e hûn ji ku dizanin? Bijî ji te re. Ji ber ku min çêkiriye. Apê Xalê Şêro ji bo gund bîr kola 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 ax û kevirên ji wir derket kir bi çiyayê Qerecdaxê. Erê me hem çiya çêkir hem min ji gundiya re av derxist. Temam, temam. Em bêjin we çêkir çayê Qerecdaxê. Wê rojê dibêjim Gulan, Dîcle ji ku dizê? Ne goş apê min ê Şêro dizê. Erê. Rast e. Erê, ji apê min ê Şêro dizî. He. Apê Şêro çû çemê Dîclê, dê çemê Muradê. Bi ji wî re bi borî kişan, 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 kişan heya çemê Dîclê avê anî. He, bijî ji te re. Ma ez çi bikin ha min Diyarbekir bê av bihîşt ha. Ne eyb bû ji min re. Welleh. Yanî li gor Gulan hemû erdnîgarî li ser pişta wê hatiye amadekirin. Yanî ne hemî lê erê yanî hinekî li ser pişta min rast e. Temam temam xalê Şêro temam qebûl Qerecdax te çêkir. Çemê Dîclê jî saet te de hate binêrî temam ew jî qebûl. Ya wê rojê dersê de min ji Gulan pirsî min got ew cemsara Bakur, Başûr kî keşif kiriye ji min re çi bibêje? Ne got ha apê min ê Şêro. Erê erê wellahî wisa got. Ya tu jî dizanî cemsara Başûr ji aliyê Amundsen hatiye keşifkirin ew ê Norveçî tune. Te got Amûsa al wir bise mamoste. Te pir eyb kir. Ji kerema xwe re ji min re çayekê bixwazin. Çayekê ji min re bînin. Ji ber ku gava ez çay nexwim ez nikarim qala meseleye bikim. Û niha mamoste baş goyê xwe bidin min. Belê kerem kin. Gulan rast dibêje. Ez li rojekê li çayxaneya Îbo rûniştime zanî. Tiştekî çayxaneya Îbo heye xweş e. Tiştekî tenê ha. Ew jî aboneyê rojnameya xwe bûne. Erê wele. Gelo hûn jî abone ne ne wisa? Lê çawa? Ê ka deqeyeke ez reklamekê bikim ez têm. Ji kerema xwe re hûn jî bibin aboneyê rojnameya Xwebîn, Xwebûn bixwînin û bidin xwendin. Ji kerema xwe. Erê. Niha hûn dizanin rojnameyan de wisa nûçeyên cûr bi cûr derdin. Min rojekê ez rojnameyê dinihêrim dibêjin nizam kesekî li balafirê siwar bûye û di ser oqyanosê re derbas bûye. Min got hella hella, hella hella pir tiştekî ecêb e. Pîra min jî tu li balafirê siwar bike ew ê ji ser oqyanosê re derbas bê. Ne wisa ye? Derewa dikin. Yani mantık evet. Erê. Yekî din dibêje nizam Rûs çûne fezayê. Yê din dibê nizam yekî dînamît dîtiye. Nizam yê din keştiya bin behrê dîtiye. Lê di nav nûçeyan de nûçeyek hebû pir bala min kişand. Dibêjin kesek çûye çûye cemsara Bakur zanî û li wê derê keşif kiriye navê xwe û mileta xwe di dîrokê de nivîsiye. Ez fikirîm min got eke qutba Bakur hebe wê demê ya Başûr jî heye. Yanî. Ne wisa? Yanî. Pir mantiqî Erê. yani ku Bakur Min got ez ê jî herim wê derê keşif bikim bila navê min û mileta min bikeve dîrokê. Zanî min biryara xwe da û ez ketim rê. Erê wele. Xwedê heq şahid e mêze peyvek derew ji devê min dernakeve. Erê wele. Xalê Şêro, Ha. hûn dizanin Qutba Başûr li ku derê ye? Ez nizanim li ku ye lê ez ku min bizaniye ez keşif min ê biçe hema bidîta ne wisa? Ez çim keşfê. Lê ew wisa texmîn dikim ez dibêjim ya nêzî Erziromê ye ya jî nêzî Qersê ye. Ew wisa texmîn. Erzirom, Qers, Qutba Başûr, hirç û govend ya çi eleqe ye? Ya çima mamoste çima tu wisa dibêjî ya? Hela tu zivistanê biçe du roja Qersê bîne tu yê qutba xwe şaş bikî erê wele. Ha, sar e sar sermaye wê di bin eksî heftî dereceyî de ye. Rast e. Erê. Yeka din jî ez ez çûm ez ê biçime qutba başûr zanî ew der daha sar e. Ku sar nebê tu bawer bike bin sifrê de 70 derece bê ez ê bi ez ê bi pantor û gumlek biçim ha. Yani ew qas. Lê qutba başûr di bin di bin sifrê de belkî 1000 derece ye. Ez hatim min biryara xwe da min got teqez ez diçim. Ez hatim qulpê çûm nav qulpê haziriyê xwe temam dikim zanî. Ez çûm wê derê min kulavekî şivana ji xwe re stand. Min du cosî gorê rîsî stand. Min lepik ji xwe re stand. Min konek ji xwe re stand. Ji bo xwarinê jî min min ew cêr heye cêr. Min cêrek tijî dims kir min ew jî girt cem xwe. Ez hatim min cilka kerê xwe lê kir. Amadekariya rêya dirêj dike. Haziriya min temam e. Ez ê derkevim rê. Nebî qulpiya bihîstine çim keşfê. Şahiyek dar xistine, ez çûm govendeke ne serê wê ye ne binê wê ye. Ji bo te çêkirin. Erê bo min çêkirin. Ez çûm wê derê ez hinekî cemidî me jî ê tu zanî govend ji bo germê baş e. Ez ketim serê govendê. De gava ez govendê digirim xwezî hûn min bibînin. Eyn ez hestiyê xwe dilerzîm ma. Min govenda min hêrî ez piçekî germ bûme min xatir ji wan xwest û ez ketim rê. Kerê xwe siwar bûm çûm. Min hêrî kûçikê gund jî dane dû min. Min got hella hella van kûçika ku va tên. Min got bila werin heke tên tiştekî dizanin ev ne tesodif e. Em çûn zêde serê we neşînim em çûn gihîştin ber gola behra Wanê heye. Em gihîştin wê derê tiştek hat bîra min min li gund bîra kir. Ez dîsa vegeriyam min ji kerê xwe ji kûçikê xwe re got her ez digêm we. Ji Wanê vegeriyê Qulpê. Ez vegeriyam hatim gund Qulp jî nîne gundê Qulpê. Erê nêzikî Farqînê ha. Ez hatim wê derê, Hecî Qasim min dî got Şêro xêr e, got tu tirsiyayî tu hatî. Min got ez û tirs. Ma Şêro, Şêro kîjan rê de çiye û destvala hatiye? Ê got xêr e tu hatî çi? Min kêrek ji bêrîka xwe derxist zanî. Min got ji kerema xwe re devê gura girê de gura. Ez çim rêwîtiyê. Ha, ji bo te gez nekin. Erê gur dekeve pêşiya min, zanî ez ê zirarê bidim wan. Ha tu yê zirar bidî wan. Erê. Ê ez jî naxwazim zirarê bidim wan. Wala Hecî Qasimê te ser da xwe devê kêrê girê da û da min got oxir beşte. Wellahî tu jî Hecî Qasim jî hûn her dik jî ekolojîst in ha. Erê erê Heciyê Qulpê wisa nî we nizanim. Werhasil ji min re got, got gava ku tu çûyî got nebî nebî tu li çiya riya miya da devê kêrê vekî ha got wellahî gorê te perçe kir. Lê got tu vegeriyay gund jî bîr neke devê kêrê veke got gur jî tebayê Xwedê ne got bila ew jî debara xwe bike zanî. Min got temam. Werhasil min xatir jê xwest ez çûm ez çi bibînim kûşkê min û kerê min ketine gola Wanê kêf kêfa wan e min berê xwe da wan got radî bide pêşiya min. Em hatin Qersê de mamoste serma ke tu bawer bikî ez wan dipirsim ez dibêjim qutba başûr ku ye kes nizane. Hela qutba başûr ez dibêm ne li van dere ye dibêjin ne li van dere ye. Hela hela kes bersivê jî nade min. Nebî ji sermayê mêjiyê wan cemidiye zarî nikarim bifikirim. Rast e erê. Welhasil min herî nabe ez çi bikim ev xwe fikirîm qutba başûr qutba başûr min dît Min got xutba başûr aliyê başûr e. Sorry. Yani mantık yani. Yani mantık. Mantık yani bifikirin dünya wiha ye ne var? Ev qutba bakur bê baş ya başûr e. Erê wala min biryara xwe da min berê kerê xwe da aliyê başûr. Em hatin di Îdirê de di Wanê re ez te re bêm Colemêrgê de dizam di Kazakistanê û di kê derê Hebeşîstanê di Quzilqurtîstanê de ez çûm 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 ez gihîştim ber okyanûsê. Bejayî xilas bû. Okyanûs derket pêşiya me. Ez ê ça bikim, ez ê ça okyanûsê derbas bikim. Ê ez mirovekî jîr im zanî. Ez hema min fikirîm ça bikim. Ew hûn dizanin hûn Noel Baba zanin? Ereba wî heye, ereba wî. Ê xezala ba, xezala. Heta te xweş. Min jî mîna wî min got kûçikê min xweş soheyê dikim. Ez bi wan bawer im. Min kûçikê xwe hemî bi belkî bi heva girê da, manî bi kerê xwe va girê da, ez li ser kerê siwar bûm û min berê wan da oqyanûsê. Oqyanûsê? Erê. Oqyanûsê. Erê oqyanûsê de kûçikê min diçin, de soberiyek wisa dikin tu bawer bikî ey em ji gulê zûtir diçin. Îca tiştekî ecêb heye ma. Ku hemû ew semasî hene niya. Mehdî Kuçik. Herê Mahsiyê Kuçik. Küpek küpek. Erê erê li dora me diçin û tên êrîşî me nakin. Tiştekî ecêb. Ew sekirîne înca kûçikê min nasekin. Êrîşî wan dikin zanî. Hella hella xwe re dibin wele bisekinin vana dijwar in xwe dibin û tînin xwe. Nebî gava Hecî Qasim devê gura girê daye, axtuel kiriye devê wan jî girê daye. Devê wan jî girê daye. Gotî belkî derkevin pêşiya wî zanî ji ber wî êrîşî me nakin. Werhasil em hatin me okyanûsa te xilas kir bavo ez çi bînim berf dibare sermayek wisa ne hê nû ez kulavê xwe li xwe dikim. Min kulav derxist li xwe kir. Em hinekî pêş da çûn di her der ceme de. Min hêrî hinek çivîk li wê derê ne çivîk. Baskê wiha ne lê nikarin bifirin. Wiha diçin. Wiha diçin. Xalê Şêro ew ne penguen bin. Ha saeta te xweş. Penguen in erê. Penguenê te li wê derê min dî kûçkê min êrîş kirin yekê. Birçî bûne. Min got bisekinin. Bisekinin ez li vê derê me. Min got ana şêr piling werin êrîşî we bikin. Min got ez destûrê dim vê yekê, gotin na tu nadî. Min got wê gavê hûn jî nikarin êrîşî wan bikin. Ekolojîst. Erê. Lê gotin em ê ça bikin xalê şêr û em birçî ne nizanim çi em ji birçîna ji êdî mirin. Min got herêm bisekin em ê riyekê bibînin. Min ji wan re got kaş kerema xwe re çend heb hêka bidin me hêka. Got wele em hêkê xwe nadin we. Ya û çawa hêka nadin divê em nikarin bidin. Çima nikarin? Dibê yê mê, penguenê mê heye. Ew hêka dikin tînin didin bin yê zilam, ew jî du meha li serê dimînin. Erê. Tiştek bi wan hêka werê, jinên wan tên eyn sîlahên wan reş dikin. Xweş dikin. Înca ji ber vê yekê dibêjin em newêrin bidin. Ya min got min hêrî vana heqeten îkna nebin. Ez hêrs bûm. Min got ya hûn ya hêk. Min wisa negot hema min dî her yekê hêkê ji binê xwe derxistin. Erê wele Xwedê heq şahid e. Me hêkê xwe xwar zikê xwe têr kir û ez û kûçkê xwe ketin rê carê. Înca zikê me têr bûye tê gava zikê mirov têr be înca mirov canê mirov şêrînayê jî dixwazê lo. Erê. Kûçkê min jî dimê xwalê şêro ciyek hevya me şîraneyek bixwar. Ê min got heye, hema min sêniyek derxist ji barê xwe zanî. Ê dimsê min jî cem min e min berê ser da û da bin berfê, berf dibare li ser. Û ez kevçiya ketimêkê berfe dimsê dixwim. Berfa jî berf jî taze ye. Erê ez kevçîkî dixwim yekî didim kerê xwe yekî didim kûçkê xwe yekî didim devê xwe. Werhasil me şîrînayiya xwe jî xwar min hêrî min hêrî komek mirov li wê derê ne zanî heye deh dozdeh kes. Min got selam û eleykim, wele silava min jî negirtin em çûn. Me dewam kir, ez çûm du saet û nîv şûnde ez dîsa hatim wê derê, dîsa heman silav. Min got selam û eleykim, dîsa silava min negirtin. Ez çûm du saet û nîv dîsa şû hatim, min dîsa silav da, dîsa silava min negirtin. Ez pir hêrs bûm, min got ya vana çawa silava Xwedê nagirin, zanî. Ji ber berfê te pêşiya xwe nedîtiye, tu tu hema dora xwe de zifirî ji bo wê. Na, na ez dora xwe neçûme, nehatime. Ez sê cara li dora dinyayê çûme hatime. Erê. Wer asir. Wer asir ez hêrs bûm. Min got ya vana çawa silava min nagirin? Zanî ez peya bûm kûçkê min got xalê şiro em bisekinin em dicemidin. Min got 30 saniye em karin bisekinin. Ez eyara wî zanim zanî. Tu li ciyê xwe de bisekinî tu hemen cemed dikirî. Ez çûm bi cem wa min herî ew zilamê te got navê çi bû? Amûd Sen. Ha Amûd Sen efendî di destê wî de fîncana qehwê ava cemidiye. Zanî negihîştî deva jî ha fîncan. Min got de here tu qehwe dixwî he? Bira ciyê qehwe û vexwarinê ye. Zanî demek hatine wê de got na em ji xwe re qehwekê mehwekê çêkin û cemed girtine. Cemed girtine ez çavê wan vekirî maye ez dikim nakim çavê wan nêgirtin. Çav vegirtî çûna erê walla. Min hêrî zilamekî din wisa wisa nexşeyek di destê wî de ye. Xerîte. Erê erê ez kaş dikim nadê kaş dikim nadim se cara siya neda min sîlehek li bin goyê wî nexist. Ew cemeda wî hemî şikest wele min nexşe lê anî vekir. Min hêrî em hatine qutba başûr mayî deh kîlometre. Deh kîlometre. Erê Xwedê heq şahid. Hema kêfek û coşek hat min û kûçkê min û kerê me min got vî alî de herin. Vî alî de herin em çûn çûn deh deqe şû em gihîştin wê derê. Min hêrî kûçkê min dibêjin ewt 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 doç. Ez dibêm heyran herin dibê kûs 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 kûs. Hella hella tiştek diqewime lê ez nizam çi diqewimê zanî. Ez peya bûm min lê nihêrî ez çi bibînim qulek awha. Awha awha. Min lê nihêrî min got belkî bîr e mîr e zanî avê derxist. Min lê nihêrî na bavo ne binê wî ye ne serê wî ye. Nebî dinya qul bûye di wê de dinya. Em hatine sona dinyayê wê derê qulek di wê de ah tiştekî xwe. Dawiya dinyayê hatiye. Erê erê. Wer hasil min got ez ça ana ez vê qulikê negirim ez biçim sivê zarokê xelqê werim bikevnêkê a çû. Çû xêra dê û bavê xwe. Înca ji bo ku ez necemidim min poşetê şîn bi xwe re biriye ez li canê xwe digerînim zanî. Min rabû ew poşet hemû ji xwe vekir kir wê qulê me û qulik girt. Erê wele. Te baş. Min got her tiştê me temam e maye ku em ala xwe li wê derê rast kin û veger. Min got min destê xwe kir bêrîka xwe al tune. Vê bêrîka xwe barê kerê dinihêrim al tune. Yaw ez tînim dîn bim. Ez dêm heyra wele min al girti cem xwe. Ez ji kûçkê dipirsim nizanê ji kerê dipirsim nizanê. Zanî ez hêrs bûm. Min got law al namûs û şerefa al li ku ye zû bînin. Min dî hema kûçkekî min ji devê xwe derxi ah kir dirêjî min kir. Min got ev çi dike devê te de got xalê şûra em birçî bû me xwe. Min lê hên hêrê ez çi bibînim. Kesk û sor maye. Û zira te eyn tu divê qey meqesê jê kirine xwarine. Ew e. De were safî bike, ez ê ça bikim? Zera wê tenê, tenê kesk û sor maye. Ê ez neçar im jî mecbûr gere ez alekê deynim wê derê. Wela min rabû ew kesk û sora te li wê derê çikand û em vegeriyan hatin. Em hatin pişt re înca gotin Norveçiye çiye wê derê keşif kiriye. Aha wela min derewa te dît. Te derewa? Ala Norveçê şîn û sor e. Te jî kesk û sor daniye wê derê. Ev çawa dibe? Keça apê xwe. Ez bersivê nadim ji kerema xwe re tu bersiva wê bide ke. Di bin eksî sifirê de reng diguhere. Şîn dibe kesk, Kesk dibe şîn, di germayê de jî sermayê de jî reng diguhere. Erê, mînak em bêjin tu havînê mekê li Diyarbekir bimîn ku ew serê te reş nebe ev tiştê wisa. Mamoste, mamoste wellahî ji bo ku ez vê derewê derxînim holê divê ez bizanibim ku di bin sifirê de ewqas ew sermayê de gelo reng diguherin naguherin ez nizanim tu zanî? Yaw ez ji te re dibêjim diguherê. Xwedê ez jî nizanim. Ya di sermayê de ji germahiyê de jî diguherê. Werhasil em hatin hatin em vegeriyan. Me karê xwe xilas kir. Em hatin ber okyanosê îca ez rehet bûm. Ez ey nikarim êdî biherim zanî. Min ji kûşkê xwe û kerê xwe re min got hûn riya malê zanin. Kûşka got em nizanin kerê got ez zanim. Min kûşka re got hûn qurbana kerê bibin. Kerê min got te hûn herin ez ê werim. Ez li wê derê mam îca ez planekî min heye zanî. Li wê derê me çûn ber okyanosê min got wî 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 wî. Ew ji bo çi? Ya ew wisa dikim gazî ew ke hûtmasî dikim. Ha balîna. Balîna ez gazî wî dikim. Zanî? Ez niyeta min çi ye zanî? Hûn zanin di pişta hûtmasiya de balînayê de qulek heye. Erê. Cana derkeve ser avê, avê davêjê erê û di wê de bêhnê digirê zanî? Min gazî balînayê te kir hat wela wê derê hat çawa bên negirt min xwe ser serî di wê qulê de berî hindir da. Wê qulê de. Erê ez ketim hindirê balîna min dî gotim xêr hatî xalê Şêro ku da min got min ve Hatayê. Zanî. Ez ji balînayê re. Erê erê ez ketim hindirê wî de em kêfa dikin ca rê de birçî be em got heyra ez mêvan im. Zanî. Min got ez mêvan im tu xwarinkî nadî me got tu kîja masî dixwazî min got çûpra bişîne. Çûpra kawê got kîja dixwazî min got palamût. Zikê min têr bûye divê ez bişînim. Îca min got ez helekekê pê bikim. Min jê re got hele ji min re ewkekî bişîne ala balixekî bişîne. Min dî keniya got xalê şiro ma ev çemê qulpê ye wî. Zanî min got ez zanim zanim ez helekê xwe dikim. Wela em hatin ber hatayê got em hatin. Ê min got min li vê derê deyne. Ez peya bûm me xatir ji hev xwest. Ez hatim li trênê siwar bûm û hatim qulpê. Xwedê exşade. Ker û kuçkê te çawa bûn xalê Şêro? Çavê min riya wan e. 10 ro derbas bû nat, 20 ro derbas bû nat. Êdî ez şîna wan digirim zarî. Ta mehek qediya min hêrî pişta malê de wa kerê min li pêşî ye, kûçkê min jî li dû ne û te. Ehe, ehe zimanê wan ha derket. De ez baz dam ji kêfa ez çûm hema min kerê xwe hembêz kir. Min got hûn hatin. Kerê min got ziriya zarî got na hê em di rê de ne. Hacı herekat kir. Hereket wan de. Telefonê bû. Alo. Ha Binyamîn. Te got riya Qalûvayê hemî hatiye girtin. Wey Xwedê bela we nedê gazî kepça kin. Giş erze dane. Law hê berfa yekemîn e çi zû erze da. Ez ê wa hatim hatim nîv saetê de ez li wê rê me. Mamoste ez diçim rêya Qarlîvoyê hatiye girtin. Hadê xatirê we. Had hatim re ketim rê we tê me ew. Wîî. Lê we xwar. Niha jî skêça di dorê de perê û hîvê ye. Hûn dizanin û hemî nêz wan nas dikin. Niha wê skêç were. Gelo mijarek we ye ji bo perê û hîvê heye? Perê û hîvê li derdora we kesê mîna perê û hîvê hene bêguman ne we. Tune ne li derdora we. He? Hela mîkrofonê bin mîkron dirêj ke. Li cem me hemiye henin tu rastiyê bixwazî. Merheba kerem ke. Çek dengê xwe bilind ke. Dema ku ez perê wî vê dibînim, dayika min û xwişka min tên bîra min, ew tên ba hev di wa ilûma dikin, yanî wana tên bîra min. Erê, yanî tu dibê eyn perê û hîvê di mala me de jî heye. Erê wele. Erê wele. Di hemû mala de hene mala de. Çîrokek cuda, kesekî dixwaze tiştekî bêje. Nîne. Ê wê gavê hûn û pereyê hîvê dema we xweş. Oy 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 avî mentepozê me kuşt. Oy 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 perê perê perê. Oy ev dilop dilop di pişta min de davêje germ dibim sar dibim germ dibim sar dibim. Hacê bigire dinya sar e. Lê li min germ e wî. Ez mirim ha. Wîş bihar jî çi zû hat. Erê lê heştê adarê hat ha heştê adarê. Lê lê van belavoka destê me da man em kengê belav kin ha. Lê tu çima nayê civîna heştê adarê hemî barê heştê adarê îro îsal li ser pişta min e ser milê min e ha. Îro dinya biçekî ewr e dibêjim. Ber çavê te ewr e ha. Wî wele. Ê ez çi bikim îrê? Wele. Hemû belavokan didin me ez nikarim xwişka me ez nikarim wî. Na qet wisa em tên nasîn. Em di her malê de dayikekî xwişkekî ne. Eh, ha, divê em mala belav bin. Dem dema azadiya jinan e, em ji jinan re bên. Wî, keçe ew cîran. Yek hatiye. Ew, ew, nû bar kiriye. Eh, belê. Do bala bû ha. Do tirek hate ber deriyê wan. Ha, yanî qanûn ew e. Cîran! Malê! Xanim! Qewet pişte. Cîran! Xwişka min. Lê xwişke lê ecab. Qewet ji te re xwişka. Xêratî kaka me mehra me. Perê. Hîvê ez hîvê xwişkê tu bi xêr hatî em ê werin xêrhatina te. Wellahî em hê nû me bar kir ya ji bo îro mixabin. Ma em ne xerîb in em ne xerîb mal hazirî. Çayekî de. Çay çay em vatê. Çay çay. Çay. Perê. Ede. Perê em van bela boka jî bidin. Em biçe rêxistin bikin. Qewet ji te re. Xêratî ser sera ser çavan dîkana me mehla me xwişkê tu Sax be Xwedê ji we razî be lê îro wellahî hê mala min tevli heve hûn dibînin qirêj e. Wî hema destê xwe bavêjin. Na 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 tu Xwedê hûn bisekinin. Na na wele Na na bisekinin. Na çi û ne ew dere. Na na em ya dayne bir. Na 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 bisekine. Pişta wê bêje. Bine em xerîb in wî. Em dayne. Nixar çikê bibin wellahî. Xwe ji kerema xwe re ciyê xwe dixem ne ev der bû. Ra bela nekin. Perê tu çima hemî giranî didî ser me? Bê bigre. Bê bûne karê te ev e ji xwe. Piçekî alî xwe pêş te pêş te bînî pêş te ji kerema xwe re. Xwe piçekî bizivirîne. Hemalê te ne. We got. Roja xweş e. Ka wî sehpê bîne ji bo çay. Wextê te çay anî dayne ser riya. Ka çay Xwedê zane Kurd e. Ez nizanim ka ez ê çawa derxim. Xwedê me çayek namuslê heq kir. Ewe em wesiya. Ê xwişka me tu bi xêr hatî. Ser sera ser çava hatî mehla me. Dem dema azadiya jinê. Keçe em nizanin kî ye çi ye ka em nas bikin piştre. Xwişka min tu xêr hatî taxa me. Gelek spas. Ez û Perê, ez Perê Hîvê. Êca ev ev 40 sal e em vê mehelê rûdinên. Em 40 sal e em Kê kê diçe em dizanin. Wila ez nikarim 40 sal e cihekî bimînim ji ber ku tayîna mêrê min derdikeve em her sal diçin cihekî. Erê. Mêr. Erê mê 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 ha mê. Hev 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 hevjîn. Hevjîn jîn e jîn. Hevjin. Jin bû ya jin. Hevjîn. Hevser. Hevser. Hevsar. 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 Keçe hevser bû hevser. Te hevser avtiye stiyê cemîl te ji hevser. Keçe me navber daye perwerdeyê zimanê me. Hevserê te çi karê dike? Memûr e. Me he memûr e. Memûrtî jî zehmet e wele. Ê baş e. Tu jî dixebitî? Na ez naxebitim ji ber ku hevserê min nahêle ez malê me. Ez dernakevim. Serkeftî de serkeftî de. Ê ka wî çaxê here bûye binê xwe derxe. Deviya perlix hatiye. Ama hemî biya Jinik û hevser em êdî dikarin bidinê. Ê te got ha ew ke. Ê baş e baş e ser xêrê be înşallah. Înşallah. Ê te cîrantî xweş e. Cîrantî xweş e. Cîrantî xweş. Te te naxebî tê sebra te çawa tê çi? Na na sebra min tê ji ber ku hevserê min zêde ji min hez dike naxwaze ez ji malê derkevim. Wela min ê qirikê çi bi çavê te hatiye? Ew ez ça bêjim? Perê perê min fehm kir çi bûye. Perê ew bûye. Xalîçe li rûdê reb li rûyê wî ket. Erê erê xaliya min zêde qirêj bûbû min top kir milê nê rabû kete ser çavê Ser çavê nê ma tên serê me jî hat serê me. Da da hat serê me jî. Erê Ne tenê xalîçe. Baska da da xwe hema digot reb nav çavê me. Hay hay hay. Xalîçe û pace milê derê her tişt. Ah perê. Tiştê bira te. Tibê nayê bîra min. Ez rojek li mal rûniştim û min televîzyon temaşe dikir. Aha. Min dî ji mitbaxê ji çekmecê kevçiyekî derketiye ber rûmetê. Min dî got req li min req. Ke heyfa te ye. Ez ji rojekê çi tesaduf min ji televîzyon temaşe dikir. Kursiyekî li pêşiya min. Gece ev kursî nişkê da, rabû teqlayek avêt, min kete ser çavê min. Erê li pişt siyê te jî ketim. Aman derê te jî ketim. Êca me jî vedişart, me ji xelkê re nedigot, me digot belkî xelet fam bikin. Bibin aliyekî dî. Hal bikin. Hal bikin. Eşyayê malê tên dibin rebe me dike. Dedî nigê me ra dişimite, mirov li derya dikeve carnan. Lê belê. Lê bira te. Me rojekî min xaliya xwe avit ser milê xwe ez çûm ber derê perê. Me avit ber derê perê. Heme qirêja xwe jî tîne ber derê wî. Perê wî. Îca anî. Îca min bi xwe re şonik jî anî şonik. Min got perê avê veke. Xortomê da mesta ew xalîça wî xalîça. Min şonik kir wî av da, min şonik kir wî av da, min şonik kir wî av da, me dilê xwe li xalîça rehet kir. Ez jî dikarim xalîçaya xwe bînim. Min av kir îca ez şonik kim. Bîne ez ez sebir me bi hev re biçim mala perê em dayîn ber derê perê. Ne ne bibe xalî qemayê. Xalî qema. Na na wisa nabe em ê dilê xwe rehet kin bi hev re. Em ê qirêja 5000 salan paqij kin. 5000. Wê demê jin hevgirtin azadiya jin. Bê ne zû. Wextî Keçê tu ser rûniştî hemî nivîs yên şî. Tamam ez ser rûniştim rehmet deva yê binî da bide yê binî. Xorê min jî xwişkê te navê min çi ye? Navê min Xetîce. Xecê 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 ez dibêm cîrantî pir baş e. Mirov dibe malbat. Cîrantiya jina hevgirtin. Yanî dibe ku so bi dest be dîsa xalîça te re be rû bikeve ser çavê te hema zû zû were mala me. Em ê piştgirî bidin, em ê destek bidin, em ê bibin destek. Bibin yek. Em ê îro pir baş. Em rêyek baş dane. Hindik ma. Îja xwişka me. Niha ez û perê ewan 40 sal em hevdu nas dikin. Em diçin carşî, bazarê, diçin mitînga. Em diçin matîna jina. Matîne çi ye? Makîne. Em diçin partiyê. Ne ew partiyê. Yani partiye em reqs dikin. Erê em dilê xwe rehet dikin. Ew ne. Em diçin civîna tu jî bi me re. Bêje her tiştê bêje. Bêje her tiştê bêje. Hede şifre. Bêje bêje. Erê erê em dijin her tiştê em diçina mîtîngan, dina bên binçavkirin, mehkemê me hene, em ê banê televizyonê. Nexwe te nexwe me xwar. Erê erê bîre bije her gav diçe mîtînga hevserê min. Hevserê te. Diçe mîtînga. Erê. Hela hela. Lê? Ê wele qey me em teqez nas dikin. Nas dikin. Teqez nas Ez dikin. berê diçe hemî mîtînga. Ew jî tê. Hela bise bise çend rojê me xweş çêbû ne wisa. Lê tê bîra te. Ew roja Tu oyala me bike. Xwişka min eva. Eh îja me em li ku mabûn. Îja em em diçin mîtînga çi rojekî lê lê em çûbûn dîsa tesaduf heştê adarê. Em çûn jin hemî li wir. Me wisa dilê xwe rehet kir, me dilê xwe rehet kir, min nişka va dît her der bûye mij û dûman. Çê şivekî roja şê. Wî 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 min dî qêrîne, qêrîne ez di perê digerim, perê tine, perê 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 tu li kû. Keçê çawa got Arkadaşlar müdahale ediyor sivil. Lê îja îja hîvê pif yan perê pif. Perê perê tu xwe di bize bize ez ê ji te re bidim xwişka min. Niha ez dibêm perê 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 tine. Lê me çi dît? Me dît tiliya perê di orta qula çavê mêrgeyê de. Perê. Keçê min pêşê ber xwe dida min qadê vala nehê. Min tiliyê xwe rakiribû. Êca min nêrî zilamek wisa tê aciz e. Êca pê kete kevirekî ket ket çavê kete ser tiliya min. Mêrik hat çavê xwe xist tiliya perê. Hê mehkema me hê berdewam dike tu çi? Tiliyê min tiliyê min lerizî. Tole kîjan ye? Ya vî alî Pere ecela te çi bû li malê biçe. Ê? Me li mala xelkê de çi tişt. Bisekine çavê mêrkê kor bû. Ya were gotin girtine emeliyetê. Ê? Êdî nizam way mehkeme vekiriye ji perê re. Dawe vekiriye. Perê ditirse. Wa. Wer ditirse. Ê dawe be wenda bike keve hepsê. De dere yargıtayê. Wa. Diçe yargıtayê. He. Tiştek pirsgirêkek heye. Na na. Keçî were. Çi bû? Çi bû keç? Keçi ava wan nayê. Bîn ji wir tê. Ava we birîne. Na ava me dihat. Wa. Xwedê nedihat. Ew sansür te destê xwe nîşan da. Keçe tiştê ku min e şan neda. Tamam şş şş şş. Mişe te me rezîl kir em îşê xwe bixedin ra. Mesinek av mesinek. Eşa mesinek em hatine camiyê. Wî mesinek avê. Zû îşê xwe xilas kerd. Rêxistinî kerd. Dego mêrê min tare mîtîng. Erê erê mêrê min diçe mîtînga heva. Ha tu jî naçî tu çima naçî? Peywira min tune ka zer biçe. Keçê wî em ê peywirek bidin te qartekî ji te re derxin. Wî Ew xis hêsan erê erê. Mêrê te tê partiyê jî. Wala ji partiyê dernakeve bi şev roj partiyê. Te bi Xwedê ke tê daxuyaniya jî. Erê erê tê daxuyanî ji ciyê xwe nasê bide pir jê hatiye. Erê. Hela hela. Keçê. Mîna me. Em çima nas nakin? Te te got peywira wê heye. Peywira wê heye. Ê peywira me jî heye. Ê tu ji we re peywirek bistîne Xwedê ji te razî. Ê Xwedê ji te razî. Ew diçe ji xwe re meaşê xwe distîne ez ê werim çi? Meaş distîne. Meaş distîne. Ji partiyê. Me ji te re got. Me ji te re got. Te çi got? Me ji te re got em bi dildarî diçin hinek pere. Em bizanin ka kî ye ew pere. Kî ye pere? Pere kî ye ew? Navê hevjina te çi ye? Hevjîn, hevjîn. Hev, hevjinê te çi ye? Komiser Mücahit. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Avekî bînim. Banga Xwedê ser de hat. Keçê rabe. Rabe, rabe netirse. Keçê rabe. Em ketine qada wan keçê. Keçê. Wala. Beşêrim, beşê. Keçê parmak xêzî. Baxış ke, baxış ke. Herê, herê. Tuvalet. Keçê ew ka bebe gelima nêdena. Were were xwe nakidî însana ya were. Were. Ke keçê. Ewî dev jê berde wa şûna hate. Ay porê weşiya. Hejora mijora avanê. Deqe, deqe. Hîvî. Netirse. Ez te rexne dikim. Ew qasê te tirsonek. Biçekê ber xwe bide. Tu çima dilerizî? Ez nalerizim. Biçekê wêrek be. Dîsa jê te heqê xwe helal bike. Şoreş can namise. Şoreşê de mirov dikeve. Radibe. Dikeve. Dibe em netirsin. Em natirsin. Jin dema azadî. Dîsa jê ne olur ne olmaz te heqê xwe helal bike. Tamam. Tamam. Hejora av. Hûn pir westiya wallahi devê we siwa bûye. Hejora av. Nexe devê xwe. Nexe delîl nehêle, delîl nehêle. Kaliya bide me ez biçim tuvalet. Perê! Perê ew kêra wir nake, nake dijî. Were, were bira. Were ez te çima ez serê îştim. Ka em kengî hev di dibînin, em kengê saet çendan tên ba hev, heştê adarê kengî ye? Yazdeh adarê. Yazdeh adarê. Netirse. Êdî em ketine rêyekê jin jî dixwaze. Jin jin e. Dixwaze em ê kesekê qazanc bikin, em ê xeleka xwe fireh bikin. Êca tu dixwazî bê erê xwişka? Erê ez pir dixwazim Ê baş e heştê adarê serê sibê em ê vederê ew kê kî derê? Ano quncika kuçê. Em ê li wir bin. Em ê wê derê kom bibin. Te jî bixwazî werî? Erê wer ez ê werim ez ê teqez werim. De bi xatirê we ez seqara hatime yek du sisê ê te sisê bû. Hevserê xwe re. Yek du du sisê çar. Ji hevserê xwe re ne hewceye tu bêjî. Nebêje kes. Yanî qaîdeyek tevlîbûna vê mîtîngê heye divê tu hevalê xwe nefiroşî. Teslîmiyete hayır. Tu tu car nav nadî. Heger Eger navê me pirsî ez Hurriyet. Ez Hurriyet. Em te nas em dike. Em te nas dike. Wê netirse xwişka min. Tenê ji hevserê xwe re ne. Hadi bi xatirê te. Ser çavan. Xwişkê tu bana ji dikarî belav kî. Hadi bi xatirê te. Ser çavan. Çepike xwe ji bo perê û hîlê. Niha jî skêça me ye dorê da mangal e. Hûn zanin bihar tê û ha di hişê serê we de planê wan hene ez zanim. Nava de kesê ku em bêjin mangalê hez dike heye. Ji pîknîkê em bêjin, ji gerê hez dike hene. Bawer ku hemî hez dikin. Bes hûn naaxivin. Tune mijareke we. Çawa? Tiştek qewimî gelo? Niha skêça me ye dorê da navê Mangal wê skêçek were. Ez xwe didim alî hûn û Mangal dema we xweş. Tariye. Tariye Türkmen tariye. Nesret! Tariye. Nesret ne ne xêre ez li vir im ha. Li vir im. Li vir î? Ne dew keşkî dayne erdê wî. Dayne erdê min xwe di teqet jiyanê min de nema. Wa ne ez dikarim gavek jî bavêjim. Malberê dayne min. Ya Tariye. Tu ji Mûşê ya. Çay Mûşê ve tu Tu çawa sus postî? Nesret! Nesret bi xwe keşkê dayne mangalê ji dayne vê derê vay 10,000 metroya em derketine serê çiya. 1000 tê nake, 10,000 tê nake, tê 3000, 4000. Divê me agirê kirûsa pê xwe ku ji hemû dinyayê were xwînan. Meser bi Xwedê ez dikarim gavek jî bavêjim. Keşkê dayne erdê. Dayne erdê. Bi me 2000 metro derketine. Oy. Rast e baba. Mangalê dayne ber. Em em li gorî Googleê em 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 ketine bilindaya vê derê 2156 metro ye. Înternet jî dibe 10,000 metro derketine. Ê min ez ez înternetê bawer nakim. Tenê ji Facebookê bawer dikim. Keşke. Em di parzemîna Asyayê de ne. Paralel 37, merîdyen 44. Saet yek û nîv. Heywanên vê derê hirç, rovê, mayrê teyar, dûpişk, bab, dûpişk! Dûpişk! Dûpişk kam? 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 Kam dûpişk? Kam dûpişk? Kam dûpişk? Ez dûpişkê vedim. Kam dûpişk? Nese! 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 Te yê bi dûpişk vedî. Wî! Dûpişka reviya. Dûpişk çawa tê ba keçan? Keçan tiştekî tê Şima Keçam hela ka lê binirem ji Sîrî bipirse mirov tirsa xwe çawa dişkîne. Tamam. Meta Sîrî, mirov ji bo ku tirsa xwe bişkîne divê çi bike? Etati kurbana te vekî zemin rehet be benahe firke tiştekî tu bitirsî tune ye. Vere ez te me çi bikim. Hero destê me te xweş. Hero destê me te xweş. Çavê destê me te xwe maç ke. Maç maç kir maç kir. Aferin. Geçam. Sîrî dibe çi? Ha? Bu ne tirse? Ne tirse? Tamam. Bavê tel ba te ça te bitirsî? Şimdi bêjin destê. Înterneta Kurda jî mîna Kurda dilrehm e ha. He wele. Te dî Sîrî çawa xweş go. Go aferim keça min. Go ya nego? Nego. Keça min e keça min. Ez keça xwe bi goşt mezin dikim bi goşt goşt. Tamam. Were. Me ew nîst. Keça min. Were. Niha perwerdeya mangalê zê bidim were. Were. Mangal tiştê herî girîng Çi ye hûn zan tê de? Çi ye? Pêxistina wî ye. Niha tê nefes bistînî ji diyaframê bistîne. Berde. Wî Nasre! Nasre! Bêhne bila rûyê wî bibije belkî em wî bixwin. Em jê xilas bin. Bavo tu cê te xweş e. Nasre! Ha? Keça min, divê tu ji nava mangalê nefes nekişînî. Ji te re kite bikişîne. Dora baska, ka bask? Ka bask? Bask, bask. Sariye. Ha. Ka bask? Tenanî. Tenanî. Ê wezîfa te bû ya min e. Wî a min e me me lîstê de çi nivîsiye. Ha. Nesret baskê mirîşka. Heyla lanet bê me. Lê. Heyla xwelî serê me. Mangalvanekî wek min çawa goşt ji bîr dike? Pirsgirêk tune. Niha ez ê vega wek baskê albastros. Albatros. Albastros. Ez ê herim û wan baska bînim. Bihadê. Bas neşotin ha. Haya deşte be bila baskê te neşkê. Sariye. Nesret here here. Agir nete bira. Tamam tamam. Agir nete bira. Agir nete bira. Agir nete bira ha agir agir. Keça min ca serê xwe ji wî telefonê rake ji wî ew çî ziqûmê rake were alî min bike ha. Agir nemire bavê te me dikuje were. Agir hej agir agir agir. Albastros hat albastros. Vay. Vay Sariye. Valla topşaptın ha. Hala meştara. Têxe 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 têxe. Aa me şo goştekî zaf xweş çek. Ama çima ben abi. Ez jê fehm nakim ha. Tu jê fehm nakî. Lexe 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 lexe. Keça min. Fotoğrafekî me bikişîne. Mangal bê fotoğraf dibe. Sariye were. Were Sariye were. Pozek were. Were. Goşt derket goşt goşt. Yek, du, sê. Tamam. Ev de pir baş e ha. Bijiya. Usif! Usif were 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 Usif! Were goşt Usif! Usif ne ser milê min e? Ka Usif? Usif ka Usif? Te Usif danî. Usif, Usif, Dayê, bavo çima wisa difikire? Mejiyê wî di zikê wî de ye. Te Usif nanî. Ha? Min çawa Usif nanî ya? Ne ev jî peywira te ye. Nisret Usif. Ha? Ka Usif? Rabe Usif bîne. Hela xwe hîs. Usif bîne. Hela va. Albatros diçe. Ne here Albatros here. Here here. Hay ji baska hebin neşewtin ha. Baskê tevza qûla. Wala, dibînî ez çawa difirim mala. Here here ez te dibînim. Usif! Çîna deve vegera te tine be. Wê. Ay, keçe min dewera aliyê min. Boz neşewtin boz! Boz neşewtin boz! Keçi dewere. Dayê bila lîstikên min xilas bin ez ê werim. Keçi lîstika çi? Ê xelatên nû ez ê bistînim. Xelata çi? Xelatên kupek zêr û çekên nû. Zêr? E? Zêr dide. Erê erê zêr dide. Hela bide ez bilîstim. Dayê tu nizanî bilîstim. Çi hela bide ez? Dayê bisekine. Ez destê xwe li vir de. Keçi hela Dayê ka bisekine. Nizam wana tê seyranê çi bi we tê ya? Ah çav zêr min qezenç kir. Ah kupê zêr hatin. Tu wê de, tu wê de, tu wê de. Ah, Bavê te hat yan ne? Bas neşewtin bas! Na na em naşewtin. Dayê bas bûne komir bas de! Wê bas bî. Zû bavê çopê. Zû bavê çopê bila bavê te nebîne. Xwe dikuje dikuje ji bo daska baska. Em ê çi bikin? Albatros hat Albatros! Sariye! Nesret. Ya min çawa Usif erebê de danî dike eynî wisa maye ya. Wek heykel bû ha. Kurê min baqil e baqil e. Ah, düşmanın peyde, peyde bomba ki bomba. Bomba! Hadi rek rek. Düşman kime düşman? Bardı bardı bardı. Ne bomba? Na na PUBG PUBG telefonu. Lek lek. Haydi haydi haydi. Ew lîstik bû. Usif! Ê min got dişmenê kurê min. Kurê min ev tu çi dilêzî? PUBG. Ya ka PUBG çi ye? Ya ji wexta ku ev lîstikê înternetê derketine çavê we kirin û çavê we. Hinek ji xwe re bi aqil bin, lîstikê xweş bilêzin, yê baş bilêzin. Carna min re were qehwê okê bilêze. Nesret! Tiştê wisa pîsî lê kurik neke. Were were. Were. Bibare Sariye. Were were. Agir dide min ha. Usif! Fotoğrafekî me bikişîne ji Everestê. Were. Kuras peyte me peyte hinek dine jî here. Kanek dine jî here. Ez ê bavê ji Facebookê, tu jî bavê ji WhatsApp duruma xwe. Piçek de her. Baras peyte me. Hey. Her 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 her. Bas bikişîne were. Her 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 her. Her piçek din hinek din. Hinek din hinek din hinek din hinek din. Her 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 her. Were bavê we 10,000 metran da çû. Hadi hadi. Em ji seyranê xilas bûn. Oh! Sariye! Namriye. Nesret! Evet. Bas neşewtin bas! Bas qurbana te bin. Were bas nêviya te were. Ava! Were were. İjam min. İjam min. Bas neşewtin yok bas bas. Bas naşewtin bas. Sariye. Oh, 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 çaya me rijiya. ha. Sariye ka bas? Wî Nusret. Tu çûbûn jê. Em jî birçî bûn min û Dîcle me xwar. Em birçî bûn em çi bidema wer xweş. Wey noşî cana we be. Keçam te xwe. Xwar xwar. Baş xwe bes bigire piçika. Ha bixwe ha ha keçam min ha. Bixwe. Sariye. Ha Nusret. Ev keçam min qer min neçûye ha. Ya çima hewqa zîf maye keçam min binêre. Dema ku ez û Sariye jî zewicî. Ew jî eynî wek te wisa zeyîf bû. Lê piştre hingî min manga dayê, hingî min goşt dayê, hingî min dox min goşt dayê, maşallah çi bezek girt ha. Ula! Ula! Tu baskeyê min re ula! Nizar wextê ku tu yê çê seyranê çima dengê te diguhere, çima axaftina te diguhere. Wî baş ku me ketin. Ay. Çi dike? Bas, bas, bas ketin. Hinekî bire. 5 kîloyê me maye. Têra min û Wusvê min dike. Xwe tew keça min têra xwe. Pira pira eh pira bide ser bide ser hema. Bide ser eh. Bide ser Wusuf bijê ha. Wusvê min! Berxê min! Wusif were bas ku Wusif! Wusif! Hinekî xwê lê kinê xwê, bê xwê naxwe. Xwe. Xwê li ku ye? Te nanî. Ma ew jî peywira min bû. Ê Nusret o lîstê de nivîsiye Nusret xoy. Helaş ka vî lîstê bidim. Vî lîstê bidim hereka xwe. Bask Nusret. Goşt Nusret. Mangal Nusret. Top Nusret. Xwê Nusret. Sepet Nusret, Belengaz Nusret, Hêsîr Nusret. Sariye, ka navê te? Hela li binê lîstê binêre çi nivîsiye? Lîste girtin bi tîpên biçûk Sariye. Lîstê me girt. Wî. Peywira te pir mezin e, êdî lîste lîste tune. Ku her tiştê ez dikim, dev ji lîste lîste berde. Usif min, were me bê xwe xwe. Usif were. Were kure bavê were. Were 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 were. Adam. Were were were. Aç taraf xwe. Aç taraf xwe Usif min. Aç taraf xwe sarı hala. Hala xwe hala hala ço. Hala hala ço xoş tê. Hala hala ço xoş tê. Hala xwe. Hala. Çi bû? Perçeyekî ma. Ê ew jî ma te têra xwe xwar tu jî yek ji te re bes e. Eh. Malbata min. Ez ê niha tiştekî pir girîng ji we bibêjim. Di mangalê de tiştê herî girîng çi ye hûn dizanin? Û herî bi taybet. Vî tiştê ne ez dibêjim ha. Zanyarê Swîsre dibêjin. Tiştê herî xweş perçeya dawiya yê mangalê ye. Ew jî para mangalvan e. Û vê vê zanistê jî win li tu zanîngeha nabînin. Tenê ba min e. Ez ê niha bi kêfxweşî vî perçeya dawî bixwim. Heke dilê we nemîne ha. Here heke dilê we be. Na wela dilê we hebe. Wallah çiqa bêhnekî xweş jê tê. Oy. Subhanallah. Ağız geniş kakır kırahır. Bavo, li gorî Googleyê dibêje perçê herî xweş ê goşt yê dawiyê ye. Oyo! Nesre, Nesre, Nesre. Oyo çiqa dişme min! Oyo! Oyo beni ez! Sariye biri sariye eski kuyun gurule! Ne ne kız benim be Sariye! Ne, ne, Nesre, Nesre. Nesre xwe nexe hevalê wî. Nesre xwe nexe hevalê wî. Her, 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 bireve, bireve. Weylo, weylo, weylo. Sira me nenê re me cî te îşxal kiribû. Bi xatirê te, bi xatirê te. Sariye, li Azerbaycanê te ne ji min re digot Nusret, te ji wî hirşê re digot Nusret. Wî Nusret. Ma tu min nas nakî? Wî hûn çima xwe dişibiyan hevdû? Yanî taybetiyekî min heye. Dema ez dertêm xwezayê, ew heywanê nava min dertê. Belê çepikek ji bo skêça manga. Hay ji xwe hebin dema pêşiyê bihar e. Hûn ê herin seyranê xwe û derdorê neşewtînin. Mîna mîna skêça me nekin, we dît be çi diqewime. Niha skêçek bi navê organîzasyon wê werê. Em ka lê binihêrin me çi mijar girtiye dest. Belê hûn û skêça organîzasyon. Dema xweş. Xuro camê te xêr e tu çi dikî dîsa? Yo tu hetanî vê saetê li ku derê tu xwe dikî? Me çû pasta stand. Ewî pastê danî vê derê. Bide. Amadekarî xwe bike. A niha gere tu vê gavê acî herî pîrozbahaya rojbûneke ye. Erê berê ka ew organîzator çima narin? Ew li ku ne? Yaw ewa na organîzator niha me merivê me telefonê kir ew anîmator. Ji ber ku eva çend meh e em karekê nakin. Hemû çûyîne bi organîzasyonek din re dixebitin. Yaw însan ev qas jî we nankor dibe tu xwe dikî. Nankor. Ê xêr evê destê te çi ne? Eva tu yê li xwe bikî eva yê Spiderman e. Ê? Tu yê li xwe bikî tu herî organîzasyonê. Ez ê bibim Spiderman. Herî? Wela ez fedî dikim ez wiya li xwe nakim. Yaw birê min tu çima li xwe nakî yaw? Ez fedî dikim tu çima li xwe nakî? Ya ez ê çawa li xwe dikim ez patron im. Yavrum ez jî patron im, ez nîv patron im. Ya birê min, binê. Ya zêde dirêj neke. Li te nayê. Ya eva eva tenê ji xwe yek e, li min nayê. Erê erê sê metre ye ji xwe bejn û bala wê, li te nayê. Ya ji xwe milekî min bi qafî qasî qafî te ye. Te tamam dirêj nekir û baz derin. Binê, ya niha eva çend meh e me karekî nekiriye. Ya heqê ceyranê bûye du qatî. Heqê kirê me nedaye. Ê tu jî zêde dirêj neke birê min. Yanî bi vê rêveçûnê wele em ê îflas bikin. Tamam va ez derim lo ez biceribînim ka li min tê ya. Na na tu wê tebê we. La ez birçî me jî la. Aha binêr ew perê ku tu distînî jî nanekê du pîvaza bînî wê baş be temam. Nan û pîvaz? Erê welehî qura qura zikê me ji birçî. Em ber pez in em ê nan û pîvaz bixwin. Lê tu durima bistînî. Ya ew perê ku tu digirî têrî durîmekê didike. Hüseyin. Nanekê bîne ha. Ya nîv nanê bîne. Vallahi billahi yo ev va va va. Oo! Merhaba. Hûn bi xêr hatin camêr organîzasyonê. Kerim kin, kerim kin rûnin. Çay, qehwe, xwarin, vexwarin tiştekî dixwazin gelo? Eş! Başka dû ve dirêj kiriya. Çay vexwin? Qehwe? Xwarin? Ev zêde çêbû. Ev keça min e. Ez keça bavê xwe me. Vay maşallah, maşallah, maşallah. Keça min heft salî ye. Ez ê bibim heft salî. Hey maşallah, maşallah. Keça min tu çi dixwaze? Ez çikolata dixwazim. Vay ser serê min, ser çavê min. Zêde neke, keça min çikolata dixwaze. Tamam. Tu çend salî? Ez ê bibim heft salî. Vay maşallah. Pıt pıt. Qey heywan e ulan? Qey heywan e? Tu çi dike pıt pıt? Zî bixijim o. Min got bila kêfa wî were tu zanî? Hiş! Zêde neke. Piştî du roja rojbûna keça min e. Ser serê min. Ê xanima min ji te re tişna bêje ya ev çi organîzasyon e morga te manî vare ka. Camêr organîzasyon kurumsal olarak yanî. Xanima delal kerem kir. Ew ji kî re got xanima delal? Ez ê wî kuştim. Ez ê wî kuştim. Ne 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 berê min e yanî xanima hêja kerem kin. Em dixwazin ji bo rojbûna keça xwe pîrozbahiyekî çêkin. Em bin emrê we ne. Sibê de em gelek organîzasyon geriyan lê kesî ji derdê me re nebû çare. Ha, pere qet ne girîng e. Xanime hêja yanî hûn tam hatine cihê xwe de. Di camêr organîzasyonê de tune tune. Tenê hûn bixwazin besî me ye. Em dixwazin ji bo pirozbahiyê provayekî çêkin. Pere qet ne girîng e. Yo ez dibêm qey mêrê we hinekî psîkopatî pê re heye ana. Biborin ha we got pere ji we re ne girîng e ne. Ku were ne girîng e xanima hêja hûn min guhdar dikin ecaba. Yanî xizmeta me camêr organîzasyon kurumsal olarak şa bê sînor e yanî ha. Em dixwazin ji bo pirozbahiyê prova bikin. Lê em çiqas prova dikin, mêrê min diguhere dibe kesekî din. Kesekî ecêb dibe û min rezîl dike. Ê wellahî mêrê we ehmeq e. Yani lê bez bibûrinin ev hinekî rewşekî wisa psîkolojîk e. Zanî lê ez di wê baweriyê de me ku em kurumsal camêr organîzasyon olarak em ê derheqê wê meselê de werin. Lê bes wek qala hanê kurumsal olarak diaxivim. Hezar dolar. Heva çi? Hezar dolar? Ew çi dibe li wir? Bibûre. Ev organîzasyon neqediya. Hindik ma, hindik ma. Wela bi şeref heye. Ez ê bi vê perê Karakterê wê wisa biguherîm ku di dinyayê de nehatiye dîtinê. Tu qe mereq neke, em ê çareser bikin. Gelek baş e. Ev çi bû organîzasyon? Te ji bo keça min tê organîzasyonê çêkê ne? Ay mesela. Me ez ê wî bikuşim. Ey ev heywan e ulan. Ev heywan e pir pir çi. Pir pir çi. Te bikuşim. Ez ê wî bikuşim. Ey na na. Wala ev çê te li min kir ez niha ve şeliqî ma. Ev mêvanê me hatine. Mêvanê me hatine. Çelo. İnamoni. Spicy. Allah Allah. Ah camê min kuştin lan. Kulağa çi dikin? Jê hez bike. Qurbana camê te bim. Jê hez bike. Derûniya wê hinekî min xerab e lê bes îdare bike. Ji nav 1000 dolar da. 1000 dolar? Bu 1000 dolar da. Aî aî kevin min sa. Ulan Biraz intihar bal. Jê hez bike. Maşallah maşallah. Doğru var. Jê hez bike. Bak bak. Bili bili bili. Bili bili. Bili bili. Maşallah. Buranın kar cami. Bana. Buranın kar izah. Var var. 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 Wek keça min, wek. Wê dît ne wisa? A wisa dibe, ha. Dibe wek zarokan. Ez nizanim mêrê min e yan kurê min e. Debê meselê çareser bikin. E na em çareser bike. No. Kerem ke. Sawa sawa duya mi dest pê bike. Na tu bibe Batman. Batman. Erê. Carekî de sax nabin. Divê em tiştê hin tiştê dinê jî biceribînin. Lê ji bo van tiştan van tiştan maliyet û maliyet. Beşe beşe. 1000 dolar. Yani kurumsal imtiyazlar olarak em distîne. Binêre ana ez ê bibim Batman lê ne bi zaroka tamam. Ka wer apê xwe yê Batman ka wer. Ka wer. Lan lan çıkar lan çıkar. Oy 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 oy. Abi abi. Spiderman dixwazim Spiderman. Tamam Spiderman. Binê de weye. Camir war bi xelas ke camir. No no no. Jê hez bike. Kuru tamam. Kuru xwar hinek insan. Ya kuru kuru başaran ya. Kuru kurbana çami de. Ya hadi vur vur vur. Ver ver ver. Ver. Maşallah. Camir bir çakiya ji ban bibe. Vay. Bana dumbilik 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 dumbilik. Yani rast e, hinekî bandor kir, hinek aram bû, lê hê jî tam neguheriye, hê jî zarok e. E, yani hanıma ya em hani vek kurumsal e, İlkesel olarak her vekidin yani 1000 dolar. 1000 dolar. Ba me naqedin divê tiştê herî dawî em biceribînin. Mînak di rojbûna de ew tiştên dawî çi ye ê muhîm. Pasta. Pasta. Kuro wek insana pifkiya. Kawir. Kawir. Uy, Pifke. Pifke. neke ya. Ya birçîtiya neke, we çi danî serê me ya? Temsiliyetekî me heye. Camê îdare bike Heqê me dinêre. Qurbana kurê xwe bim. Kuro tu kurê beşeranî. Kuro xwe re hinek efendî be. Kuro ez qurbana birê xwe. Na na na. Ez qurbana birê xwe. İdare Kuro wala tu nezanî. Kuro tu nêrekerê ki şermê ji xwe bike. Wala min şerefa. Wala. Kuro. Kuro eva çi ye tu tîgî serê min he? Eva çi ye tu tîgî serê min? He? Ulan kurê çocuğu! Yine hortum! Mikrobe terbiyesi derê wala ya. Ulan! Ulan zıdına me şıma qa! Ez nekê bînim ser çavê te wî çilîs çavê te bo binay. Yo ez te nabêjim nekî ji xwe re be însan. Xwe re be însan. Li kurê beşeran ya. Ev çi dibe li vir ulan? Ev çi dibe li vir? Ez ê vê kujim ha. Na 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 na. Na na vê kujim. Me her tişt çareser kir. Rastî jî guherî ez we pîroz dikim gelek spas. Em jî wek xanima hêja ser navê Camûr Organzasyonê em spasiya we jî dikin. Tamam mı? Organizasyon bu. Îza we kengî ye? Em werin organzasyonekî wisa profesyonel çê bikin. Em ê wê navberê jî de miqayîtê mêrê te bin. Tamam, tamam. Hal û rewşê dinyayê ne. Di roj şinda ye min qerta we girt ez ê we bigerim viya ji bo rojbûn. Gerem kî viya jî ji bo paqijî. Kayekî bidime kayekî bidime. Bravo veke. Tamam mı organizasyon hata? Pasta. Keçan bura pır fırına kadar dedi. Tamam. Xanima hêja adresa xwe we da me ane. Ez ê bigerim. Telefonê me bikin baş e. Belê. Ez ê niha çakî nekim tu zanî. Kaçenke çenke. Wero ez ê wisa bavêjim tê wekî masiya wisa xwe bavêjim. Tamam haydi. Yek, du, sê. Wey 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 çi kirine li vir hela Rastî jî karekî baş kirine yanê. Çepik ji bo wan e. Belê em vê heftê jî hatin dawiya bernameyê. Hetanî beşeke din bimînin xweşiyê de. Lê daxwazek me heye ji we ew kesê ku bixwazin skêça binivîsin û bigihînin me dikarin li ser hesabê me hinek henek xwe bigihînin me. Bi taybetî jî em ji nivîskarê kurd dixwazin lê gelek kes em dizanin dixwazin çîrokê wan hene çîrokê gelek xurt in jî hûn wan binivîsinin bigihînin me em ê kêfxweş bimînin. Hetanî beşeke din bimînin xweşiyê de dem baş ji we re. Dum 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 dum.